Belê temaşevan hêja her li ser vê mijarê li ser şerê Helebê niha ez ê berê xwe bidim çavdêrê siyasî Ekrem Hisên ji Qamişlo niha wê tevlî me bibe dema te baş be. Dema we baş be silav û rêz ji te re Mamoste di destpêkê de hûn şerê kontrolkirina Helebê ji aliyê opozisyona Sûriyê ve çawa dibînin? Ez ê pirsa xwe ji te re dubare bikim, di destpêkê de hûn şerê kontrolkirina Helebê ji aliyê opozisyona Sûriyê ve hûn çawa dixwînin? Hûn çawa dibînin vê yekê? Ev şerê ku dibe ji aliyê opozisyona Sûrî de, ji aliyê çekdarê opozisyonê de ji neçariyê hat ji ber rejîmê Heleb tim dorpêç kir û xwest Helebê bixe bin destê xwe de û taxê çekdara hemû bombebaran kirin. Ji ber û rê ser we qut kir û nema hişt alîkariya mirovî derbasî wê mantiqê be. 350,000 sivîl di wê herêmê de bûn. Wana dît û çare pêşiya wan nîne divê vê dorpêçkirinê bişkênin. Ji ber wê yekê jî heft fesîleyê çekdar Di bin navê Lîwa Cêş El Fetih de hemû xwe kire yek, piştî ku Cebhet El Nesra navê xwe guhert kire Fethê Şam, wa jî pev re êrîş kir û karîbûn wê dorpêçkirinê bişkênin û heyê menatqê Amirî, herêma Amiriyê û Ramûsê û Medresa Medfeiyê û derdorê wê hemûka bixine bin destê xwe de. Ji ber ti çare pêşa wan nebû yanî yan mirin bû ji nêza bû û ya divê vê dorpêçkirinê bişkênin. Rejîm û Rûsya jî dixwest Ku vê yanî vê pelkê bixine destê xwe de ji bo nî bibe pelikek di gengêşa Cinêvê de danûstandina Cinêvê de ya ku wê bibe li dawiya vê mehê. Ev hê yanî ev tiştê çêbûyî manewiyatê çekdara gelkî bilind kirin û careke dî jî ev şoreş hêz yanî wilo hêz li cem alemê çêkir û manewiyatê alemê careke dî hildan û dana xuyakirin û rejîm nikare eskeriyên wek ew Rûsya dibêjin Vê şerî hesim bibe. Baş e mamoste Ekrem, em ê li ser pêşketina opozisyona Sûriyeyê di şerê Helebê dirawestin. Di narîna te de ji ber çi opozîsyon pêş ket? Narîna te de gelo ji ber ku Amerîka piştgiriyê dike yan jî ji ber ku Rûsyayê piştgiriya xwe kêm kiriye yan Esed dixwaze Helebê radestî opozisyona Sûriyê bike? Pêşketina va çekdara opozisyona Sûrî di Helebê de zêdeyî sedemekê jêr heye. Sedema yekem ino Amerîka hate xavandin di wê reşnivîsa ku di neqeba kêrî Lavrof de çêbû û hîle lê kirin xwestin Helebê bixin destê xwe de ew ne îtîfaq bû. Îtîfaqa rêkeftina ku çêbûbû di neqeba kêrî Lavrov de ala esas li DAIŞ û Nesra bixin û herêmê ku opozîsyon tê de, artêşa azad tê de kes nêzîkî nebe û cara dî jî yanî piştî wê jî wê alîkariyên mirovî derbasî wê mantiqê be û wê hudenê mehellî çêbibin tê de. Emrîka û Rûsya efwan rejîm û Rûsya hîle li Lavrov kirin û xwestin mesela Helebê hesim bikin û salihê xwe de berî bo bendeşe çêbike rûniştina Cinêvê çêbibe. Ji ber wê yekê jî Emrîka çavê xwe girt ji vê pêşketinê û hişt ev dewletê herêmî alîkariyê çekdarî ê gelekî mezin bidine vê opozisyonê û vê pelkê ji destê Rûsya û rejîmê derbixîne. Baş e mamoste, eger opozisyona Sûriyê bajarê Helebê kontrol kir, Nerîna te de çarenivîsa taxa Şêx Meqsûd e ku piraniya nişteciyên wê Kurd in wê çi be? Heleb, Opozîsyon nikare Helebê bi tevahî bistînê ji ber ew wed'ê ku niha çêbûyî, ew reşa ku niha di Helebê de çêbûye bi tev û ferq de ye. Yanî îro rejîm pêş dikeve, sibe opozîsyon pêş dikeve, belkî biska ne wilo bê jî. Ez di nerîna min de êm ez nabînim in opozîsyon nikarîbê Heleb tevî bixe bin destê xwe de ji ber çareserî neçarê serî Eskerî ye, leşkerî ye, wê niha xwe navnetewletî bike di meseleyê de û vê meseleyê wê bisekinînin. Taxê Kurdî, Şêx Meqsûd û xeyrî wêne ji wek Eşrefiyê wê ti te'del wan nebe, bi şeklekî tebîî ye, normal e ku çekdarê Kurd wê herêmê di bin destê xwe din û ez dibêjim wê ti êşketê mezin jî di neqeba û va çekdarê Opozisyona vê çêbû. Baş e mamoste Ekrem wek hûn hat nûça me jî dihat opozisyona Sûriyê dibêje YPG xiyaneta me kir û alîkariya rejîma Esed kir û hin deveriya hin tax weke Benî Zêd kontrol kir û em ê şerê YPG bikin. Tu çi li ser vê yekê tu dibêje? Ti agahiyê bi dest nînin û bi rastî YPG'ê alîkarî bi rejîmê re kiriye. Tenê YPG di herêmê xwe de ye, di Şêmexsûd de ye ku bela gotin destê wê de ye. Ez ne bi wê qenaetê û YPG'ê felan di Helebê de alîkarî bi rejîmê re kiribê. Ew jî dixwaze herêma di bin destê xwe de hêdî hêdî fere bike. Bes ew qet nakeve wî wê derbara ku kêleka rejîmê bisekine û em tevî zanin. Îro yanî YPG û rejîm îro di wexekî ne normal de bi istisnaî de war Hesekê doh rejîmê zêdeyî 50 kesê Kurd ji YPG û xeyrî YPG û heta karmendê ku dewarê hikûmetê de girtin û li aliyê dî jî YPG û ê jî hinek ji rejîmê girtin. Fe ecwa ne gelkê tebîî û ne musteqir in û ez nabînim in YPG fe'len gelkê rejîmê bisekinî YPG ji xwe re dişuxulî, YPG dixwaze devera bixe bin tarîbê bixe bin destê xwe bin destê xwe. Mamoste Ekrem, şerê kontrolkirina Helebê di navbera opozisyona Sûriyê û rejîma Esed de berdewam e. Her wiha opozisyona Sûriyê pêşketina bi dest xwe ve tîne. Di nerîna te de wê opozisyona Sûriyê Helebê kontrol bike ya na? Gor nerîna te. Kontrola Helebê ne meseleke hesan e. Ji opozisyonê tê xwestin, ji çekdara tê xwestin ev herêmê xistine bin destê xwe de, xwe tê de qewî bikin, tehsînatê xwe bikin, çekdarê xwe tê de zêde bikin. Ji ber rejîm jî wê niha êrîşeke dî bike Rûsya û rejîm ew jî qebûl nakin ku Heleb ji destê wê here. Ji ber Heleb ê bixe bin destê xwe de şoreşa Sûrî bi ser dikeve. Yanî wextê opozisyon ew ev çekdar Helebê bixine bi destê xwe de emeliya rejîm dişkê. Ji ber wê yekê jî mujtemeyê duwelî qebûl nake ev mesela eskeriyên çareser bibe. Çareseriya esasî di pirsgirêka Sûrî de çareseriyek siyasî ye li gor qeraratê Umema Mutehîde û qerara 2256. Ji ber wê yekê jî taliya vê mehê wê rûniştinek li Cinêvê çêbe û ev çareserî wê çêbibe û her du teref jî ne bi kêfa xwe wê herin ser maseyê rûnin. Guhertina navê Cebhet Nesra ji Cebhet Nesra heta Fethî Şam ew jî rê ku ji bo nîkarî bin wê jî rûnênin li ser masa Cinêvê. Baş e mamoste Ekrem, eger dan û standinên Cinêvê careke din dest pê bike di narîna te de wê krîza Sûriyê bi dawî were ya na? Krîza Sûrî bi dawî nayê ji ber gelek tişt hene hê li ser erdê bijî nehatine. Sûrî bi temamî xira nebûye. Krîza Sûrî girêdayê krîziya Yemenê ve, wodayê Libnanê ve, wodayê Iraqê ve, wodayê DAIŞ ve. Heta DAIŞ û ev hêzê tundrew hene krîza Sûrî bi dawî nabe. Divê ev hêzê tundrew hemû yanî bin şehr bibin heta wî hingî mumkin e krîza Sûrî bi dawî bibe. Belê gelek spas ji bo mamoste Ekrem Hisên çavdêrê siyasî ji Qamişlo Tilgel me bû gelek spas.